Merheba ji we re birayên ezîz û delal. Ez Ramazan Temel Kuran şair û nivîskar. Min xwest ku ez hebekî behsa xebatên xwe bikim ka ev xebatên he li ser çi ne, li ser çi zimanî ne, behsa çi dikim. Ev xebatên henê li ser zimanê kurdî ne. Ev xebatên henê me bi kurdî nivîsîne lewra ku em kurd in, Xwedê Teala Azze we Celle ev ziman daye me da ku em heyata xwe, jiyana xwe li ser wî zimanî Dewam bikin. Xwedê Teala Azze we Celle dikarî zimanê tu jî bide me û em pê qaîl in. Xwedê Teala çi dayî me em pê qaîl in. Xwedê Teala bi vî avayî xwest, lewra got bi vî avayî em jî li ser vî zimanî hatine çêkin. Birayên ezîz û delal li ser zimanên di jî pirtûkên me hene lê zêdeyî, exlebî, me pirtûkên xwe li ser zimanê kurdî nivîsîne. Sebebê wê jî wextê ku em di dîroka xwe dimeyzênin yên weke Melayê Cizerî, weke Ehmedê Xanê, weke Feqiyê Teyran.